Belê guhdarê me îro em ê li ser beşera dihnî biaxivin her wiha li ser mesamata dema ku ew mesamat zêde di rû de tên xuyanîkirin yan jî zêde vedibin. Belê guhdarê me wek ku em zanin gelek sedem ji vê yekê re hene ku ew mesamatê rû zêde vedibin hin sedem ji wa lêkerên zikmakî ne yan jî ewamilê wîrasî yê ku roleke gelek mezin dilîze ku hecma hecmê va mesamata yan jî firebûna wana zêde bike. Her wiha xelayê rû gelek zeyta firaz dike ji bo ku rû nerm bimîne lê çi dibe ev ev ziyût zêde ifraz dibin ew jî dihêlin ku hecmê wan mesamata zêde fire bibe. Her wiha alavên te xweşikbûnê yan jî edewat tecmîlê zêde ku mero bi kar tîne yan jî mero îstemal dike ew jî zerera wa gelekî ser rû heye. Ji bo vê yekê min gelek xelte ji we re amade kirine, ez bi hêvî min ku hûn sûdê jê bigirin. Xelta min î yekemîn ew bûjenên dikevin nav de mukeebatê bûzê ye. Dibêjin tê hinek bûz bîne tê têxi nav paçikî de tê wê wê bûzê deyne ser rûyê xwe cê mesamatê zêde vekirî tê tê piçkî ser bibû bîne evaya divê tu bi kar bîne sibeha û rojê carkê wê ev tişt bibe alîkar te ku hecmê wa mesamata biçûçik be û bê girtin. Xelta di dua bûjenên dikevin nav de hingiv û leymûn. Di kevçî hingiv tê tevl û esîra leymûnekê bike tê deyne ser rûyê xwe nêzî çend deqa tê bihêle tê pê bifirkînî nêzî çend deqa dûra tê 5 deqa jî li ser bihêle û dûra tê bi ava germ bişo wê ev tişt bibe alîkar bi te re û hecmê mesamata biçûçik bibe. Xelta sisiya bûjenên wêna ew becan in. Belê guhdarê me wek gotê xuyanîkirin becan gelekî baş in ji rûyê ji rû re her wiha dihêlin ew mesamatê rû bên girtin yan jî biçûçik bikin. Tê bi becankê biesirîne û tê wê ava wêna deyne ser rûyê xwe tê nêzî 20 deqa bihêle û tê sê carî di isbuayê de yan jî di heftiyê de tê bi kar bînî û ev tişt bibe alîkar bi te re ku tu ji wan mesama te xelas bibe yan jî hecmê wan biçûçik bike. Xelta çara bi me re ew bûjenên dikevin nav de xiyar û xwê. Tesîra xiyara tevlû hinik xwe tê bavê ser tê tevlû hevdû bike ew jî tê bê bi beşera xwe yan jî rûyê xwe bifirkîne nêzî ye 5 deqa û tê vî tiştî rojane bi kar bîne wê bibe alîkar bi te re ev yek. Xelta menî di dirêzê de bûjenên dikevin nav de hingiv û şofan û şîrê bodra. Pênc kevçî ji hingiv tê tevl û du kevçî şofan bike her wiha du kevçî şîrê bodra tê wana tevl û hevdû bike ta bibe wek melhemê yan jî wek hevîr tê pê rûyê xwe bifirkîne û ev tişt tê du carî di heftiyê de bi kar bîne dûra tê bi ava germ bişo wê ev tişt bibe alîkar bi te re got ji wê Wa mesamata xelas bibe yan jî hecmê wa biçûçik be. Xelta menî di ew bûjenên wêna esîra birtiqala û esîra leymûna û hingiv. Te esîra birtiqala tevlû esîra leymûna bike tevlû kevçik hingiv wê ew jî bibe wek Merhemkê yan jî wek hevîr tê wî jî deyne ser rûyê xwe, tê nêzî 5 deqa bihêle dûra tê rûyê xwe bişo. Xelta me nîdin bûjenên dikevin nav de neşa û zeyta zeytûna û ava germ. Tê pêşî zeyta zeytûna hin zeyta zeytûna rûyê xwe ke dûra tê neşa û ava germ tevlû hevdû bike. Piştî ku te zeyta zeytûna danî ser rê xwe, tê vê xelta a neşa û ava germ deyni ser rûyê xwe tê nêzî 20 deqa bihêle, dûra tê bi ava germ bişo. Piştî te bi ava germ şûş tê bi ava cemidî rûyê xwe bişo, evaya tê heftiyê carkê bi kar bîne. Belê guhdarê me ji bilî va xelteyê ku min ji wer behsa wa kir, dibêjin ava gula a normal yan jî a tebîî tu rojê du carî pê rûyê xwe paqij ki wê ev tişt bibe alîkar ku tu ji çi gemara ku li ser rûyê te hebe xelas be her wiha wê hecmê mesamata biçûçik bike. Belê guhdarê me em giyan dawiya koşeya xwe yî moda em bi hêvîna ku we sûde jê girtibin.